Bûyera ku beriya dî sê rojan çêbûyî li herêma Amêdiyê li Başûrê Kurdistanê li naqaba Pêşmerge û Girêla de bi rastî dilê çi Kurdê heye Kurdperwer êşandiye. Kurdistaniya hêviyên hêviyên wan dişkîne ji ber ku hêzên me yê Kurdistanî hatine avakirin ji ber xakê ji ber xatirê parastina xaka Kurdistanê. Dema ku ev nakokî û ev tişt çêdibin di qeva wa de dilê milet têşihê. Hêviya milet ew e ku ku hêza we xwertbûna we dir wê dagirkeran de bê, dir wê dijminan de bê. Îro çi kesê kurdperwer bê û kurdistanî bê Di hêzê me Kurdistanî de mezênê hêzê niştimanî ne. Dema ku şerê hev dikin em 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 zanin ku ew hêz kêm dibe û qels dibe. Hêviya me ew e û û banga me ya rewşenbîrî jî ew e ku dema ku nakokîn çêbibin di neqeba çi tevgera me ya kurdî de bê û hêzê me yê niştimanperwer de bê Ew nakokî bi bi gotûbêjan werin çareserkirin. Bi gotûbêjên ku bikevne bin siha xêr û berjewendiya netewa me û welatê me de. Ji ber şêwê danûstandinê, şêwê guftûgokirinê û bi dilê niştimanperwerî û dilê paqij dihêlê ku alozî jî çareser bibin. Hêviya me ew e ku bi bi gotûbêjan Ev çek were hildan di rûyê dijminan de, di rûyê dagirkeran de. Ji ber ku dijminê gelê Kurd gelek in, îro sûdê jê diwergirin. Hezar carî mixabin dema ku mezin hêzên me çekê xwe di singa hev de hilînin, dilê me tê şê, dilê me tê şê û em zanin bê dijminê me çiqas li me digerê ku me pev bidê kuştin û me qels bike û armancê wî were nepêkhatin. Îro tişta ku nakokiya ku dibe li Başûrê Kurdistanê û û dengê şer tê bihîstin dikeve bin xizmeta dagirkeran de bi taybet rejîma Tirk û û û hêzên tundrew. Divê şiyarîkek hebe çi kesê ku tivinga xwe hildê di rûyê birayê xwe yê Kurd de divê şiyar be û zanibe ku ew tiving li singa wî dikeve. Dema em hevdu qels dikin em xwe qels dikin. Dema em şerê hevdu dikin em şerê xwe dikin û dikeve bin siha berjewendiyê dijminê me de. Her tim yekîtî ji me re divê lê mixabin îro em gelek tiyê wê ne. Li Başûr ji me re divê, li ser asta Kurdistanê ji me re divê, li Rojava ji me re divê. Îro Ehlîna me yê Kurdistanî hene, baweriya wa bi yekîtiyê dike û jê re xebatê dikin. Saziyên me yê Kurdistanî hene, Kongreyê me yê Netewî yê Kurdistanî me bihîst ku hate Başûr û tevgera lev dirûnênê. Armanc ku nêzîkbûn bikeve li xebat tevgera me de û ev nakokî ha ji holê rabin. Mixabin Em bêjin nebêjin her çar parçeyê Kurdistanê bi heve girêdayî ne. Bandor li hevdû dibe li ber hestê netewî yek e. Hestê netewî yek be yek e. Niha li Rojava jî li Rojava jî em jî di di rewşekê de ne. Rewşeka me jî taybet heye. Em jî di azadiyekê de dijîn. Hêza me ya xakparêz heye. Me YPG, YPJ û hêza herî mezin îro Hêza Sûriya Demokrat heye ku bi hezara pakrewan û şehîd dana. Em divê em li vê jî xwedî derkevin. Divê em li vê jî xwedî derkevin û vê jî parêzin wek azadî û wek destkeftî, wek xwîna şehîdê xwe. Em çilo lê xwedî derkevin, em dîsa ji bo nirx û qedrê we em lêkîtiya xwe bigirin. Lê li ser zemînê mixabin tiştên çê dibin, bêjin nebêjin bandorê li vê yekîtî hat kê, heke rast e. Bi rengî rewşenbîrî, netewî û siyasî em her ne vê babetê, vê mijarê divê bi dilekî paqij bê û divê em nehêlin em karna rabin ku dijî vê yekîtî habê. Mînak, ez xwediyê baweriyekê me her tim ez dibêjim heta ku partîna me hene taybet ENKSê di hemaheng û îtîlafa Sûrî de ye, ev îtîlafa Sûrî em zanin ku dijminê proja netewiya Kurd e. Wê nehêlê ku ev yekîtiya Kurdî herê serî. Gelek car niha ana kesê bi hemanka îtîlafê rûnê di cihê de Nesra Herîrî bê, kî ji wana bê, cihê de ji wan bin bi PYD dijî mafê mirova xebatê dike û xelkê dikuje û heta carna YPG dikine terore jî, terore jî. Ev çawa ev hal û hêlê ku mihov wextê xwe Kurd de bê yek, yanî ya rast ew e ku mihova nas bike. Mihova nas bike ku ev dijminê doza Kurdî ne. Ne hebe doza Kurdî ne.